Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî misilmana, Xuda Eze ve Celle gelek ni'met li me kirina. En ni'meta mezin jî dînê Îslamê ku kiriye nesîbê me en ni'meta mezin ew a. Gelî misilmana, Xuda Eze ve Celle di Qur'ana Kerîm de wiha gotiye, Ve în te'uddû ni'metallâhî lâ tuhsûhâ. Gotiye eger evan ni'metê ku Xuda dane we, evan qenciyê ku Xuda li we kirina, eger hûn bêjin em ê va qenciya hijmêrin, hûn nikarin bihijmêrin. Yanî hingî ku ni'met Xuda li me kirina, hingî ni'metê Xuda dane me zehf in, ku miho bê em ê va ni'meta hijmêrin, miho nikarê bihijmêrê. Mesela Xuda Eze we Celle çav dane miho, Miho bi çava li vê dinyayê dimeyzênê, miho li Quranê dimeyzênê, yanî li vê xweşikatiya dinyayê, li asîmana, li stêrka bi çava, bi rohnayiya çava miho li wa tişta dimeyzênê. Gelî misilmana Xuda Eze we Celle guh dane miho, miho hisa xeberdana dikê. Xuda Eze we Celle dest dane miho, Bi desta miho ji kar û îş dikê, Xuda ling dane miho, bi linga miho dimeşê bariya qenc ve diçê. Gelî misilmana heqîqeten evan nimeta ku yek kêmayî tê de hebê vücuda însanî pê nuqsan dibê, kêmayî di wî însanî de ew însan kêmayiyê ji xwe re hesêb dikê. Wextê ku miho li xwe dimeyzênê diçê ber eynê li xwe dimeyzênê Miho kêmayiyê di fizîka xwe de, di vücûdê xwe de nabînê. Çunku Xuda Eze we Cella însan di en suretê xweşik de çêkiriya. Xuda Eze we Cella dibê muheqeq me însan di en şiklê xweşik de me însan çêkirina. Di nava van mexlûqata de ku miho dimeyzênê en mexlûqatê mukemmel însan a. Xuda Eze we Cella Însan pêşî î piçûçka, peyra, hindo hindo quwet digirê, mukemmel dibê, ama di sonê de jî wextê umrê wî dirêj dibê, ew însan careke dî zeîf dibê û bêquwet dibê. Xuda Eze we Celle di Quranê de sûretê Yasînê de wiha dibêjê, Ve men nu'emmirhu nunekkisu fil xelqî efela ye'qîlûn. Xuda Eze we Celle dibêje ew kesê ku em umr bidinê de umrê wî zêde bê, umrê wî î dirêj bê, di nava xelqê de em wî sernoqot dikin. Mesela pêşî î rast a, bejna wî livhatiya, ema di sonê de bêquwet dibê, rohnayiya çava kêm dibê, hiskirina guha kêm dibê, quweta linga kêm dibê, Pişta însanî ditewihê, însan zeîf dibê. Êdî Xuda Eze we Celle dibêjê, dibê ma aqil nagirin. Êdî gelî misilmana Xuda Eze we Celle evan nimeta li me kirina, evan qenciya bi me kirina, gerek em Xudayê xwe nas bikin, em di îtaeya Xudayê xwe de bin, em bêemriya Xudayê xwe ti cara nekin. Çunku Xuda bê hed û bê hesêb ni'met dane ma. Dibê rojekê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ji van ummetê berî wa zilamek hebû dewamlî îbadetê Xuda dikir. Dibê 500 salî li çolekê di mexarekê de ji Xuda re îbadet dikir û bêemriya Xuda nekir. Dua ji Xuda xwest, got ya Rabbî tu rihê me di secdê de bistênî. Xuda Eze we Celle dua wî qebûl kir, rihê wî di secdê de stand. Roja qiyametê wextê ku hate heşrê, Xuda Eze we Celle gote melaîketa, got ya melaîketê min, got vî ebdê min bi rehma min bibine cennetê. Wî jî got, Got ya Rabbî, bi emelê min tu bi min re bikê, çiku min gelek emel kiriya, 500 salî min ji te re îbadet kiriye ya Rabbî, min bê emriya te nekiriya. Xuda Eze we Celle gote melaîketa, got de ka emelê wî biwezinênin û van qenciyê ku min lê kirin wan qenciya biwezinênin. Dibê rohnayiya çavê wî, çavê wî êxistine yalîkî mêzînê de, û emelê wî êxistine ya li yê diyê mêzînê de çavê wî li xwar man. û emelê wî li jor ma. Yanî ewan emelê wî qedrê wan ni'meta jî dahî dernexist. Xuda Azze we Celle gote melaîketa ku wî bibine cehnemê. Careke dî got ya Rabbî tu bi rehma xwe bi min re bikê, Xuda Azze we Celle ev însan efû kir got melaîketê min bi rehma min vî ebdê min bibine cennetê. Êdî gelê misilmana eger got ne bi rehma Xudê bê bi emelê ma em xilas nabin, Xuda ni'met li me kirina, gerek qedrê va ni'meta em zanibin, Em Xwedayê xwe nas bikin, em îtaa Xwedayê xwe bikin, em di riya pêxemberê xwe de bimeşin, çunku ni'metê Xweda li me kirin bê hed û bê hesêb in. Gelî misilman e pêşî erê miho quwetlî ye peyre miho zeîf dibê gerek miho zeîfbûna xwe nas bikê û miho mezinatiya Rebbê xwe jî nas bikê û miho hîviya cennetê ji Rebbê xwe bikê, hîviya razîbûnê ji Rebbê xwe bikê, daqena Rebbê ma ma efû bikê, xeberdana ma dawî. Hemd ji Rebbê alemê re bin.